Hevpeymanên navdewletî hatin pêkanîn. Artêşên cîhanî û hêzên wê ketin di amadebaşiyê de da ku wê ji nav bibin. Bêhtirî nîvê Iraqê û gelek deverên Sûriyê kontrol kir û operasyonên wê yên terorîst hişt ku bêhtiriya dewletên cîhanî bikevin di metirsiyê de û ew hemû îro di nav biyabanan de bi şêweyê grûpên piçûk belav bûn. Rêxistina DAIŞ a terorîst yan weke navê xîlafetê li xwe kirî ji berzbûnê ta ji nav birinê. Rêxistina DAIŞ ya terorîst destpêka belavbûna wê ji welatê Iraqê bi taybet li bajarên parêzgeha Enbar dest pê kir û belavbûna wê ya herî mezin li bajarê Mûsilê bû û ew yek piştî ku hêzên hikûmî yên Iraqî di Hezêrana 2014 an de bê berevanî hatin vekişandin û piştî wê yekê di yazdehê meha şeşan ji heman salê DAIŞ di parêzgeha Selaheddîn de bi şêweyekî mezin belav bû ta gihişt astekî ku gefê li paytexta Iraqê Bexdad kir piştî nîzîkbûna wê ji bajarê Samerra re. Li Sûriyê rêxistina terorîst berfirehbûna wê ji parêzgeha Reqayê di çardehê meha yekê ji sala 2014 an de dest pê kir ku piştî şer û pevçûnekî mezin li dijî çekdarên opozisyona Sûrî rêxistina terorîst Reqa bi giştî kontrol kir. Parêzgeha Idlib ya Sûrî yekem dever bû ku rêxistina DAIŞ jê hat derxistin ji aliyê opozisyona Sûrî ve, her wiha ji navbirina wê ji parêzgeha Helebê jî. Wê yekê hişt ku belavbûn û kontrolkirina rêxistinê ji deveran re raweste ku di meha diduwan ji sala 2014 an rêxistina terorîst bêhtiriya parêzgeha Dêrazorê xist bin destê xwe de. Di 29ê meha şeşan di heman salê de dewleta ku bi navê xîlafetê tê naskirin hate ragihandin û Ebûbekir el-Bexdadî wekû emîr ji rêxistina DAIŞ di mizgefta En-Nûr li bajarê Mûsilê hat destnîşankirin û di çarê meha heftan ji heman salê Bexdadî bi şêweyekî fermî hat xuyakirin û bang li alîgirên xwe kir ku mubaye'a wî bikin weke xelîfe li ser wan. Rêxistina DAIŞ hewl da ku dewleta xwe li gorî îdeolojiya xwe ya tundraw pêk bîne û deverên di bin kontrola wê de dabeş kir û xist wîlayet û dirava xwe ya taybet ji zêr dirust kir û bîrên petrolê yên ku di deverên di bin kontrola wê de giringtirîn jêderên perepêdanê bûn jê re. Rêxistina terorîst berdewamî di kiryarên kuştina kesên ku ew dibêjin li dijî wan e kir û bi hemû şêweyên kuştinê yên hovane wekû şewitandin û xenqandin û bombekirin û gurandinê rabû, her wiha rêxistinê zincîrek ji teqînan li hejmarek dewlet û bajarên Ewropî li xwe girt. Hevpeymaniya Navdewletî li dijî rêxistina DAIŞ ya terorîst bi rêveberiya Amerîka di meha nehan ji sala 2014 de hate durustkirin û di destpêkê de operasyonên hevpeymaniyê li dijî DAIŞê bi tenê li Iraqê bûn û bi armanca rûbirûbûna rêxistina terorîst li ser erdê Hevpeymaniya Navdewletî Hêza Sûriyaya Demokratîk sala 2015 dirust kir. Destpêka şikandina rêxistina terorîst ji bajarê Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê dest pê kir ku bi alîkariya hêzên pêşmergeyên Kurdistanê bajarê Kobanê ji terorîstên DAIŞê rizgar bû û li aliyê Iraqê jî hikûmeta Iraqê Tekrît û Felûca careka din kontrol kir. Ew ji destdanînên rêxistinê hişt ku di xaka Sûriyê de bêhtir belav bibe û di 21ê meha pêncan ji sala 2015 an DAIŞ bajarê Tedmur kontrol kir û Qesedê jî ji aliyê xwe ve bajarê Menbicê li rojhilatê Helebê di 12ê meha heştan ji sala 2016 an ji terorîstên DAIŞê rizgar kirin. Di heman mehê de welatê Tirkiyê operasyona Mertala Furatê bi hevkariya grûpên opozisyonê li dijî DAIŞê ragihand û DAIŞ di 23 meha diduwan ji sala 2017 an DAIŞ ji hejmarek bajar û bajarokên Bakurê Helebê ta bajarê El Bab bi giştî hatin jinavbirin. Di heman demê de Qesedê şer û pevçûnên giran bi piştgiriya esmanî ji aliyê hevpeymaniya navdewletî li dijî DAIŞê dikir da ku bajarê Reqayê ya ku hatî rûxandin kontrol bike û ew şer berdewam bûn ta rêxistina DAIŞ ya terorîst ji paytexta xîlafetê di hevdehê meha dehan ji sala 2017 bi giştî ji Reqayê hat jinavbirin. Û tevî jinavbirina rêxistina terorîst ya DAIŞê ji Reqayê lê ta niha bi sedan ciwanên Kurd û welatiyên deverên li Kurdistana Sûriyê û deverên Reqayê û Kobanê. Li ser destê DAIŞ'ê hatin binçavkirin û heta niha jî çarenivîsa wan nediyar e. Berî wê yekê bi çend mehan piştî şer û pevçûnên giran, DAIŞ bajarê Mûsilê jî ji dest da û serokwezîrên Iraqî yê wê demê têkbirina DAIŞ'ê ji Iraqê bi giştî ragihand. Rejîma Sûriyê jî bi alîkariya balafirên şerker yên Rûsî û mîlîsiya Heşda Şe'bî bi operasyonên leşkerî li dijî rêxistinê li rojhilatê Helebê ta gundewarê Reqayê rabû. Rêxistina DAIŞ beriv bi dawîhatinê ve çû û operasyonên xwe li deverên gundewarê Der'a û Swêda radibû ta biriya rêkeftinan ji wan deveran jî derketin û beriv Dêra Zorê û dewrûberê Çemê Firatê ve çûn û tê de xwe bihêz kirin. Hevpeymaniya Navdewletî û hevalbendên wê di meha yazdehan ji sala 2018an dest bi operasyonên xwe li ser dawîn cihê DAIŞ'ê kir û di 23 meha siyan ji sala 2019an têkbirina metirsîdartirîn rêxistina terorîst di cîhanê de hate ragihandin. Lê ta niha şaneyên veşartî yên DAIŞ'ê li hemû cihên ku beriya niha di bin destê wê de hene û girtiyên DAIŞ'ê yên li cem Qesedê welatê wan vehewandina wan nakin û bêçarenivîs in û dewletên biyanî û yên Ewropî metirsiya xwe derbarî vegera rêxistinê careka din didine xuyakirin ji ber ku serkirde û emîrên rêxistinê ta niha winda ne û eger heye careka din derkevin bi taybet emîrê wan Ebûbekir El-Bexdadî. Berzanî Ednan Ark.